Şeddadê, bargeha DAIŞ'ê ya navdar li başûrê kantona Cezîrê li ser destê Hêza Sûriyaya Dîmokratîk, QSD, hate rizgarkirin. Hêzên Sûriyaya Dîmokratîk ji du mihweran êrîş kirin û piştî ku bajarokê 47 yê ku dikeve başûrê Şeddadê rizgar kirin û riya di navbera Şeddadê û Dêra Zorê de hate birîn, Çekdarên DAIŞ'ê li Şeddadê ketin dorpêçkirinê. Ev jêr dibêjin bajarokê 47ê bargeheke sereke bû, xula yekê ya parastina Şeddadê yê. Pir stratejîk bû ji bo DAIŞ'ê ji ber ku ew di herêma Dêra Zorê bi Cezîrê ve li vê devera hinkê bi hevdû dihate girêdan û hemû lojîstîk û cibilxaneya xwe di vê riya sereke de bi kar tanî. Niha hêzên Qesedê ev der kontrol kirine û bi kontrolkirina 47ê êdî Şeddadê bi temamî hat dorpêçkirin û riyên wê bi bargehên DAIŞ'ê yên li Dêra Zorê hatin birîn. Wateya rizgarkirina Şeddadê bi taybet li gel şervanên jin YPJ pir taybet e. Şervanên jin dibêjin ew devera ku DAIŞ'ê kiribû bazara jinên Kurdan niha li ser destê jinan tê rizgarkirin. Tij yanî ku ew jinê me Şengalê yanî ku wan sûka de tan firotan em ê biçin tola wana rakin. Yanî bila qet gerî me mereq neke. Em ê vê tolê li ser wana nehêlin em ê biçin wê derê rizgar bikin pişî gava zat em çûn wê derê wînê bibînin xweş bibînin. Demê êrîş di ser Şengalê çêbû ser cihê meydinê çêbû vê derê de pir tiştê xirab hatin meşandinê. Bi taybet ser jinê tiştê xirab meşandin. Înan din vê derê cihê ku wisa sûka da resmen jinê Şengalê firotin yê Êzdî. Ji bo nayê ji bo me giringiya vê derê pir e. Hem wekî întîqamekî ji bona ku şîdeta ser jinê jî em bikarin jê re bibin bersiv. Ji ber vê ji bona me vê derê girtin pir muhîm e. Em ji ser vê esasê wisa muhîm didinê de ku em bigirin. Ji bona ku hîn bêtir bibe bersiv. Bi rizgarkirina Şedadê operasyona Xezeba Xabûrê bi dawî hat. Hêjaye gotinê ku li başûrê kantona Cezîrê tenê DAIŞ'ê li Şedadê mabû û niha li ser destê şervanên Qesedê hate rizgarkirin. Serketin ya YPJ û YPG ya. Hêzên Qesedê, Hêza Sûriyeyê Demokratîk niha Şeddadê dorpêç kiriye. Zana Umer Dengê Emerîka, Herêma Şeddadê.